Em weke xelkê Şingalê ke em seadatê em kom dikin ji ber xelkê Sûriyê Rojava ji ku berka vê zilzala çêbû yanî her yekê xwêra xwe ka çi sebebê em karin bêbin em seada wan bikin em jî re bişîn. Yanî çi be ne tenê dirav av be hemû qeter tiştînî dî be ne tenê yanî dirav her yekê Ama her kesî xwêra xwe ka çî dan? Çî dan ma xwêra? Her yekê xwêra xwe yanî çi be. Xelkê Sûrî re kom dikin ji rojava wan, ji ber kewtediya vê halê wan, zilzalê wan çêbûyî palê. Ji herekê xwe re xwe yan çê tiştê destê wan bê em karin misaeda wan bikin em jî re bişînin. Xwedê xêra Merhaba çawa yî? Baş î? Em seba ku xelkê Şingalê em ji ber vê zilzaleke çêbûyî li milê Sûrî wan Rojava ji em jî li xeyratê wisa ku tişta nêv miletê xwe kom dikin her yekê xwêra xwe ka çi dan em ê bişînin cî re wê dê. Xelkê Şingalê em dikarin ji ber vanê Sûrî wanê Rojava bên ji ber vê zilzalê wan her kesî û xêra xwe ka şehîd dan. Ji wan re dikarin bava xwe. Em ê xêra xwe ma ka çî dan xêr e. Em weke xelkê Şingalê em ê ji xelkê Sûriyê Rojava re em xêra dêsa kom dikin yanî herekê xêra xwe ka çî tê divê em ê jî re kom dikin em ê şînin Sûrî. Merhaba. Halê we ye? Em weke xelkê Şingalê em ji ber vê zilzala ke ê Sûrî û Rojava çêbû em wisa xêratê jî re kom dikin em bişînin Sûrî bi cih herê te xêra Xwedê xêra we qebûl bike. Navê min Mihemed Muxdad e, em xelkê Şingalê ne. Bi rastî piştî vê van rojê bi çoyîn zilzalê çêbûn Rojavayê Kurdistanê. Yanî em gelekî berkeftin tiştekî mezin bû, nexweş bû. Ev piçik pê ve mirin, mezin pê ve mirin, jinik pê ve mirin. Yanî bi çi tiştê ji destê me ve bêt em dê hewl bikin harîkariya wan bikin û malên me vekirîne li ber wan. Çi şingalên biçin wêrê, çi ew bên dev me. Û bi rastî tiştekî bi zehmet bû. Van salê borî jî gelek herba bi serê wan ve hatin û ev zilzal jî çêbûn gelek dîsa ji wan mirin. Înşaellah bi dumahîk zilzal û li dev wan çêdibin înşaellah bi herba xelas dibin û Rojavaya Kurdistanê zifrît weka berê û em jî digel wan rawestin li hemî herba li hemî zilzala û çi misîbe hat înşaellah em ê digel wan bin. Ka em hêvî dikin yanî ne bes Şingalê xelkê Şingalê digel wan rawestin yanî em hêvî dikin Kurdistana Îranê, Kurdistana Tirkiya, Kurdistana Iraqê hemî digel wan bisekinin. Yanî ev a misîbeka mezin bû digel wan ev li ser serê wan hat. Yanî hêvî dikin yanî çi çi şêweyî harîkariya wan bikin. Em em jî yanî kêfxweş bin û ew jî dê kêfxweş bin û Xwedê vî ha vî tiştî ebed ji bîr nake. Xwedê em weke xelkê Şingalê ji ber tevê zilzala ke milê Sûrî çêbû Rojava bi cih em xeyratê wisa nêv xwe de kom dikin ma em jî dixwazin ke misaeda a wan bikin yanî çi ji destê wan bê her yekê bi xêra xwe em ê şînin ji xelkê Sûrî. Xwedê xêra we qebûl bike. Halê we ye? Baş. Halo em weke xelkê Şingalê ke musaedatê kom dikin ji ber xelkê Sûriyê ke ji ber vê zilzala çêbû yanî me xwest em jî ke karin tiştekî jê re bikin yanî her însanekê xêra xwe çi ji destê we bê em karin jê re misaede bikin. Xweş dikin. Navê me Enwer em xelkê Girzerê kin. Yanî îro ka me weke xelkê Şingalê em kedgerînin nav miletê xwe. Yanî ji ber ka xêratê em kom dikin ji ber miletê me yê Sûriyê Rojava me jî xwest ka em karibin misaedekê tiştekî karibin milê xwe de em miletê xwe verabin ji ber ka ew jî me verabûn. Yanî îro xêreke hatiye deriyê me divê miletê me yê Şingalê ka îro rabe ser xwe û em karibin xêrekê pêk re em bikin em bigehîne xelkê xwe yê Rojava em hev re em çi tişt ji destê wan bê yanî karibê li milê xwe de her însanekê yanî xêrxwaz be karibê xêrekê bike karibê bigehîne aliyê milê me yê Meclisa Şingalê em karin bi terîqa wê em bigehîne miletê xwe xelkê Sûrî. Em bîjin ne bi tenê em bîjin ke xelkê Şingalê yanî her însanekî ke tu bîjî ez welatparêz im îro divê ke rabe ser xwe bi vî tiştî û karibê misaeda miletê me xelkê Sûrî bike ne bi tenê Şingalê yanî her miletê aliyê Kurdistan bê ev der bê Yanî alê dewleta kî dewlet jî bê ke hema karibê tiştê ke karibê misaeda miletîya a xwe bike gelekî baş e û ser sere û ser çav e.